Çareseriya siyasî, destûra Sûriya pêşerojê ya Sûriya. Wek îdara zatî, wek miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hemû pêkhatê xwe jê ne razî ne. Siyasetekê em bêjin qirkirinê esas yanî li ser em bêjin Bakurê Kurdistanê tê meşandin. Rojhilatê Kurdistanê her wiha bardoxê xwe û siyaseta ku li wê derê tê meşandin. Encam da ev yanî belkî zehmet bû em bêjin em bi rengekî sîstematîk yanî sîstemlî em vî karî bidin meşandin ê komîta amadekar. Lê emro merhele gelek munasib e. Şert û zurûf gelek munasib e. Yanî ku em carek dîtir em vê xebata ku heta mistewak hatiye em dewam bikin yanî vê xebatê esasî yanî em dewam bikin yanî. Ji bo wê wek destpêkekî me pêwîstî dît ku em li nav xwe nîqaşekê bikin yanî wek Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û derfetek baş bû ku gelek rêxistinê Rojhilatê Kurdistanê jî ku li vir bûn li gel wana jî hevdîtin hatin çêkirin. Ji bo wê jî nav heftekî de bernameyê me wek Şandeya Jinên Rojava em dikarin bêjin bernamekî baş bû û encamên xwe jî gelek baş bû. Heme hevdîtin ê ku çêbûn, nîqaşê ku çêbûn, esas nêrînên me yên muşterek gelek hene. Yanî taybetî em heme di mesela jin de ji bo tekoşîna jin, ji bo destkeftiyê jin, ji bo pêşeroja jin, ji bo kêşê ku hene em çareser bikin, ji bo hê zêdetir em bêjin jin rola xwe di çareserkirina pirsgirêka netewî a jin danê pêk wa em çawa dikarin tekoşîn bikin, nêrînê me hemî muşterek in. Heme hevdîtinê ku çêbûn hem li Başûr hem bi rêxistinê Rojhilatê Kurdistanê re nêrînê me yê muşterek in. Û em dikarin vêya jî bêjin yanî heme hevdîtina de tekîd hat kirin ku pêwîstiyê me heye ku em xebatê xwe ê amadekariyê em dest pê bikin, em dewam bikin û em konferansa jin a netewî a sêyemîn em li dar bixin. Ev gelek muhim e. Ev nuqtek stratejî ê me yê muşterek e. Nuqtê me yê muşterek tekoşîna netewî ye. Çareserkirina pirsgirêka gelê Kurdistanê li Rojhilata Navîn li ser esasekî aştiyane demokratîk e. Bi hemî gelê herêmê re. Xebatê me yê stratejî wek jin parastina destkeftiyê jin e. Destkeftiyê jinên Kurdistanê destkeftî gelek mezin e. Destkeftî em bêjin bi ked, bi berxwedan, bi fedekarîk mezin ew destketiyê wî hatine avakirin. Ji bo wê jî yanî pêşengtiya jinên Kurd ne tenê ji bo jinê Kurd esas, ji bo hemû Rojhilata Navîn, ji bo hemû jinê cîhanê jinên Kurd îro mînak in. Di berxwedana xwe de û di rêxistinbûyîna xwe de, di zanistî û di tekoşîna ku heta nehatiye meşandin îro mînak e, hêzek mezin e. Ji bo wê jî yanî em dikarin em bêjin hê zêdetir ev destkeftî em mezin bikin. Hê zêdetir em çawa dikarin van destkeftî ku hene biparêzin. Pêwîstî me bi çi heye? Em çawa dikarin em bêjin mekanîzmekî muşterek li ser qadayê jin ên muşterek em çawa dikarin mekanîzmekî hê baştir çêbikin? Em çawa dikarin biryarên hevbeş ji bo em bêjin tekoşîna azadiya jin hem em bilind bikin, em biparêzin, em pêş bixin û pirsgirêkê ku hene jî em çareser bikin, kêşê ku hene jî em çareser bikin. Xeteriyê ku li ser tekoşîna jin heye em çawa dikarin pêşiya ve xeteriya bigirin? Heya niha pêşiya xeteriya hatiye girtin, tekoşînek mezin kir. Mînaka vê jî em bêjin yek armancê terora DAIŞ qirkirina jinê Kurd bû welat. Qirkirina tekoşîna azadiya jinê Kurd bû. Feqet ev ya ser neket. Berxwedana jinê Kurd, tekoşîna jinê Kurd ser ket ema teror bin ket. Terora DAIŞ'ê bin ket. Çima ji ber ku îradek mezin li hemberê vê terorê berxwedan kir. Ya ku pêşengtiya vê berxwedanê jî kir jin bû. Ji bo wê jî berxwedana jinê Kurd jî îro bûye berxwedanek navnetewî. Bûye mînakek navnetewî em bêjin. Destkeftiyê jinên Kurd bûye destkeftekî netewî. Me ne tenê jinê Kurd parastin. Hemî jin hatin parastin. Nasnameyê wa çi dibe? Fikrê wa çi dibe? Çanda wa çi dibe? Zimanê wa çi dibe? Lê DAIŞ sedsala 21ê xeteriya herî mezin li ser hemî jina bû. Li ser nasnama hemî jina bû. Û ev teror bi berxwedana jinê Kurd têk çû. Wê demê destkeftiyê jinê Kurd, berxwedana jinê Kurd li hember terorê esas berxwedanek navnetewî ye. Ji bo wê jî êdî tekoşîna me di mistewakî de jî tirê ne tekoşînek netewî ye wek jinên Kurd. Beşek wê netewî ye ema beşek tekoşîna me esas ji bo hemû jina ye. Ji bo azadiya hemû jina ye. Ji bo em bijin tekoşîna hevbeş bi hemû rêxistin. Hemû rêxistinê jina re ye. Yanî ev ya ser mistewa Rojhilata Navîn dibe. Sîstemek demokratîk ku jin bi nasnama xwe hebe, bi çanda xwe hebe, bi nêrîna xwe hebe, bi îrada xwe hebe, em wê demê dikarin bêjin li vê derê sîstemekî demokratîk heye. Ew jî wek tecrûbekî îro li Bakur Rojhilatê Sûriye lê pêwîstî me bi tekoşînekî hê demdirêj heye. Yanî çimkî eger çareseriya Sûriyê çênebe her tim wê xeterî û alozî hebe. Û eger çareseriya em bêjin mesela îro pirsgirêka Kurd jî çênebe bi rengekî demokratîk wela car dê alozî xilas nabe. Ji bo wê jî tekoşîna me em bêjin hem li ser astê netewî hem li ser astê em bêjin Sûrî wek her du aliya de jî tekoşînekî hê zêdetir pêwîst e û hê zêdetir em bêjin alî demokratîk sîstem avakirin danî, destûrek demokratî avakirin danî, tekoşînek mezin hê ji bo me teva pêwîst e. Yanî mihwerê me yê nîqaşê em bêjin tevahî niha li Rojavayê Kurdistanê xebatek ser vî esasî tê meşandin. Tevî ew e yanî ji ber alozî heye, tewazinat her an tên guhertin, îtîfaqatên nû çêdibin, deriyê nû vedibin. Yanî ew mecal her heye. Yanî quwetek ku li ser erdê hebe, miletek xwe rêxistin kiribe, civak xwe rêxistin kiribe, ji tewazinat û ji guhertinê ku heye jî dikare ew jî dewrekî baş bileyze. Ew dewre jî muhim e. Nezam yanî me wekî xototên esasî me hez kir em vê çarçevê de diyar bikin. Yani pêşniyarê we û nêrînê we taybetî ji bo xebatên me jî ji bo em bêjin wek şandeya Rojava jî girîng e. Mijarê em pêk jî nîqaş bikin. Û carek tirî ji bo amadebûyîna we em gelek spas dikin, gelek kêfxweş in.